dawî de xelkên Rojavayê Kurdistanê taybet yên herêma Cizîrê nerazîbûna xwe li ser rewşa aborî nîşan didin. Heyamê 15 rojan e bê navber xwepêşandan tên lidarxistin. Îro me jî berê xwe daye bajarê Qamişlo da ku em dengê kolanê bibihîzin, nêrîn û daxwazên xelkê guhdarî bikin. Bi me re bin. Dema te baş bê. Dema te jî baş bê. Sağ be spas. Em dixwazin ji ber bêjê ev karê ku tu dikê. Karê ku tu dikê dikarê debara te ya jiyanê bikê. Rewşa aborî tu çawa dibînê taybet vê dema dawî de? Xwedê şixul nan û zikê gehem deyndar de dikim. Şixul kêm bûyî bajar. Xela pir bûyî. Em ero nikar xwe bieyşîn vî bajarî. Gelekî zehmetî derbas bû. Vê karê ku tu dikê roja te derxê? Rojê derdixe bela 150 hezarî der. Ez ê pakêt kê nekirim, ez ê dilê min neribû zakê, ma ez ê teksî kê siwar neyim. Teksî di şara sê şara em bibe sê çar şara bê ka 50 hezar. Xela xela ser her tişî rabû. Xelak ne tebîî. Û muqabil tune. Çiqas xeş bikin nayê, nayê şû nayê. Mero dibi deyndar vî bajarî. Tu şofêrê teksiyekê, benzîn berê te litrayê bi çi qasî dikirî, niha tu bi çi qasî dikirî litra wê? Berê me litre bi 425 wereqe dane me, 75 litre dane me. Roja şeşa fe'lî baş bû têra me dikir. Ne piçekî kê diket rojekê bes aniha kir kirina heft roja. Roja hefta fe'lî û kirina 55 sente. Têra me nakê. Têra me jî nakê û giran e jî. Biha bû mecbûr man em kirê jî biha bikin. Ma re nediwefiya. Piştî biha bû jî hereke jî him kêm bû. Ser alemê giran e, ser me jî giran e, hereka şixulê me jî zayîf bû. An du saeta dimênin heta doreke digihê me. Ev demeke teqrîben 15 roja jî li hemû bajara xwepêşandan hene, muzaharat hene. Daxwazê we çi ne ji va muzahara û armanca we çi ye ji va xwepêşandana? Em daxwazî ji dara mehrûqata dikin li vê qerara xwe vegerin. Milet feqîr e, alem feqîr e. Me beriya şixulê sibehekê jî me xwepêşandan li ber dergehê mehrûqata kir. We'd dane me ala esas esbu'ek eva esbu'ek bihurî jî û hê tiştek nexuyayiye. Û ser wê de jî eva çend roj e ezme jî çêbûye. Nîne jî. Ser vê bihabûnê de nîne jî. An hat herê ber derê gaziyê ezme ke ezme ye. Eva bîtaqa me ev du rojê hatiye ji ezmê ez nikarim dagirim. Ez ê rojekê di nîv danî dorê de bênim heta ez 55 senta dagirim. Em mecbûr dimênin em herin av dolarek û deh senta em dagirin. Win di malbatê de çend kes in? Perê ku digihêjin we têra lêçûna, têra jiyana we dikin ya rojana? Em di malbatê de pênc kes in, sê qîz û du xort in. Ji xwe wek ku em mesrûfa ku em dikin wek perê ku diçin û qeysî nayên dewsa wê. Yanî em digihê 500 600 dolarî xerc dikin yanî em belkî em 200 dolarî nastînin yanî. Her malbatek li Rojavayê Kurdistanê malbateke biçûk pêwîstiya wê bi çi qasî heye mehane da ku karîbê xwe debara xwe jiya yanî debara xwe bikê? Ya biçûk pêwîstiya wê 500 dolarî heye û a ji xwe mezin fireh bê deh 12 zarok bin kes bin yanî hezar dolar jî incex têra wa bikê. Ê wek ku diçê û qisî nayê dewsa wî. Yanî gel milet gelek zehmetiya dikişênê di vir de û ew yanî wek tişkî dehfa ye yanî milet gelekî jî yanî rewş yanî rewşa milet ne baş e rewşa milet yanî gelekî ketiye tengayiyê de yanî. Te ji me re got. got ku tu ji Rojavayê Kurdistanê lê niha tu li Zaxo jiyan dikê. Ev heşt sal bû tu nehatibû. Dema ku tu vê carê hat te nirxê tişta kelûpela çawa dît? Wala yanî ev teqrîben heşt salê min ez nehatime gelek gelek ferq çêbûye. Yanî bi bilindbûna esara yanî berê tişt arzantir bûn. Beriya heşt salan gelek ferq çêbû. Wana gelek yanî ez rajim çi yanî biha bûye. Gelek yanî wedayê alemê jî gelek zehmet ji war e. Û weda gelekî xeyrî jî yanî ne weke welî. Te îro çi kirî? Yanî eger ev tiştê te îro kirîna eger li gorî berî heşt sala wê nirxê çi qas heba? Ma qeleşe qeleşe ferqa sed hezarî wê heba. Yanî berî erzantir bû ana gelek serketî yanî dikirina idaf. Bapê Sara berê. Berî ku sotemenî, mazot û benzîn buha bibê û piştî wê çiqasî ferq ketiye jiyana we de? Xwedê eno piştî benzîn û mazot biha bûwa gelkî ferq ferq ketiye tê de. Eno gel ferqê alî heta bi siyareyê evê ser mazotê biha kirine û benzîn evê siyareyê biha kirine carê siyare ev teksî me dibirine 15 hezar e 20 hezar e heta mewqeyekê nêzîk ana siyare hemû bûye 50 hezar bûye 25 dibêje çi dibêje benzîn biha bûye ê mazot jî muqabilê wê neke biha bûye çima ê em dixwazin benzîn û mazot mehruqata wilayê mesûliyet ser wana ke biha bike. Ji aliyê eno mazot û mazot ser alî hem şî ser ser hemû tiştî. Ji aliyê firna û ji aliyê madê xîzayê û ji aliyê hemû tiştî em dixwazin erzan bibe ji bo ekter şî firna û siyare biçikî erzan bê em dixwazin alim hemû eno eno jiyaneke xweş eno derbas bikin û alim ji xwe re îşeke îş bikin. Eno nefsiya alimê şikestiye ji aliyê mazotê û benzînê wana ke alim siyarê xwe mala xwe de dihêlin. Eno çima eno hemû tişt biha bo benzîn û mazot. Alim nema karin seyarê xwe biherikênin. Heta benzîn û mazot erzan nebe alim nikarin çikê xwe çikê bikin. Saet xweş maliya. Ji bo xelayê mazotê ne ji bo xelayê mazotê walla hemû tişt biha bûye. Yanî çar lîtra zêtê re me 15 roj nake bi 102 hezara çêbû, 115 hezara çêbû. Hemû tişt biha bûye yanî. Em ser areboka ji sibê de heya tariya şevê em dişuxilin, me 102 hezara em derdixînin. Ê tiştekî din neye, hemû tişt xela bûye, hemû tişt. Çi dibêjî xela bûye. Ê têra têra min nake yanî mî amil 50 hezarî ye, 40 hezarî ye. Ew çi şixilê feqîr wê çi bidê malê, wê bi çi dikiriye xanî, wê bi çi dê em bêrata, molîdata, enternêtê ma nabe nazebtê. Hemû tişt biha bûye. Belê em bêjin daxwazê wan ha çi ne? Daxwazê me mazot erzan bê, benzîn erzan bê, hemû tişt erzan bê, hemû tişt biha bûye. Ma ne em feqîr em tiştekî me tune ne muamele muamele hene ne mesani'a hene ne tiştek heye. Em ser erebokan em ser bestatan em şixilin tiştekî dî tune ye. Erê. Saet xweş. Ser her du çavan. Di vê bernameyê de me hewl da ku em hin nêrîn û daxwazên xelkê yên di derbarê rewşa aboriyê de ji we re ronî bikin. Jiyan zehmet bûye. Ev gotina hevbeş a welatiyan bûn û ku daxwaz dikin rewşa aboriyê ber bi başiyê ve biçe. Ez Ebîr Muhemed ji bajarê Qamişlo li gel we bûm. Heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de.